Di çarçoveya şanoya radestkirinê de ya di navbera çekdarên rejîma Esed û yên PYD û hemû rêveberiya dibistanên Taxa Şêx Meqsûd li bajarê Helebê ya ku piraniya wê Kurd hatin radestkirin. Ji bo rejîma Esed û rêveberiya perwerde û xwendinê hemû al û wêneyên PYD ji ser wan dibistanan rakirin û bi al û wêneyên rejîma Esed li cihê wê danîn. Ji derekî taybet ji Taxa Şêx Meqsûd ji malpera Rojavan Yusra ragihande ku ji bilî radestkirina hemû dibistanên Taxa Şêx Meqsûd ji rejimê re. Her wiha navendên pizîşkî û yên dî li taxên Şêx Meqsûd û li Eşrefiyê. Her wiha muxtar ji wan taxan re hatiye damezrandin. Ji aliyê parêzgarê Helebê û hemû wêneyên taybet bi partiya PYD û aliyên wê ji ser wan dezgehan hatin rakirin û ew radestkirin. Bêkê şer derbas bû. Li taxên Şêx Meqsûd û li Eşrefiyê. Heman sînaroya radestkirinê di navbera heman aliyan de di 2013 de rûda. Dema ku rejîm ji wê taxê derkete û radestî çekdarên PYD kir û PYD navendên xwe li wê taxê vekirin. Mîna komîn û zîndanên nehînî niha jî rejîmê emanetê xwe ji PYD wergirti û ew al û wêneyên PYD rakirin û navendên wan girtin.